Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat. Xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û doz ji bo pêşkêşkirina bernameyê heweya rojane êvara Badînan. Bîneran babetek me bû evrûke amade kiriye bo wê yekê em pitir xizmeta hewe bikeyn û pitir bîr û boçûn li ser bêne wergirtin û evrûke dê babetê me li ser aborî kirin id avê de çawa em dê avê parêzîn. Em fêrbûyîne avê parêzîn. Em tiştekê dikeyn ku yê ji me em bêjîn biçîktir jî bizanin dê çawa avê parêzin. Av bo çi heye, bo kê heye, vêtin em çi bikeyn? Ava bin erdî vê çawa bête parastin? Ava barana vê çi lê bikeyn? Çinku bîtin em bêjîn piştî çend salên dî belku ew ava vê gavê li welatê me yê xoştivî Kurdistana rengîn hey belku nemînîtin. Çinku gelek welat belku hene evroke av navdanîne û heker em bêjîn Gaz li hindek welataya kêm bît lê li gelek welata jî av navdaya kêm e. Av bi tiştekê gelekê mezin dihête hejmartin bo her welatekê. Bo vî babetî em dê di delîvekê de têlefona mamostayê zor berêz Remezan Hemze keyn bo wê yekê li rêya peywendiyê ew bo me hindek ku ciyolocî ye mamostayê berêz bo me hindek Pêzanîna bidete ser avê û her takekê me ku rojane an em bêjîn 24 demjimêran de ya fere çend avê bi mezêxî çi vexo çi serê xwe pê bişo çi cilikê twîn pê bêne şuştin û heta dîmayê û herwesa dê çend pisyarek li mamostayê hêne kirin bo wê yekê em zanîn ka vê gavê Herêma Kurdistanê çi qonaxa parastina avê de heye çawa dêşêtin bergîriyê li xwe ketin heker hat û em bêjîn Ev rîbarên têne Kurdistanê ku Dîcle û Firat heker hat û em bêjîn wextek bêtin eve jî berev kêmatiyê ve biçin Kurdistanê çi em bêjîn tiştek heye ku bişêtin berevaniyê li xwe biketin û xelkekê parastî bîtin. Heman dem de ji bilî têlefona mamostayê berêz Remezan Hemzeyê ku em bikeyin û digel me bît ser babetî û me baxivî rêka peywendiyê Hînên hêja bînerên berêz û xweştivî dişên bi rêka wan jimara ewên serçaşa me diyar hîn şên peywendiyê bi me bikin û bi wê yekê her serencek û têbîniyek sebaret parastina avê û bi heder nedana avê hewe hebîtin hîn bigehîne me herwesa em bêjîn ew tiştên ku ne ji wan evên ku bi rêka hederdana avê de têne kirin wekî rojane em hemî dibînîn bigire me em bêjîn bi şîştina torombêlekî bîtin ber dergehî yan jî em bêjîn hederdana avê bîtin şîştina şeqamî bîtin û belku em bêjîn şeqamî pêdivî bi şîştinî hîn ew ew cihê karê hindek layenên diye ku şeqamî bişon û paqijken karê te hîne spêdeya dê bînî serê sondeyê destê deyikêt me xwîşkêt me em bêjîn her kesekê li malê serê sondeyê vê û her ê kişlayê xwe ve ava berdayî û heta dîmayê babetê me Wekî me gotî dê li ser vî tewerî bîtin dîtina min tewerekê gelekê giring e lewma evrûke me pêdivî pê heye em ser va tewera baxibîn taybet em bêjîn em ê destpêka werzekê de ku werzê havînê ye diyar e ku hemî jî zanin werzê havînê werzeke em bêjîn berev hişkatiyê ve çîtin û av belku dê kêm bîtin û û tebîî hîn hemî jî zanin baran nînin çinku havîne lewma Pêdivî bi avê tê dan çi av em bêjîn bo vexwarinê bîtin û bo avdana bîtin û heta dîmayê bo her tiştekê dî bîtin. Em dê çîne vê nav birê û dê vegerine ve wergirtina peywendiyê te ser vî babetî digel me bin em digel heweyne. Belê em dê çîne nav birekê. Gengeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bernamê bi kurmancî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Ezmûna hunermendekê şêwekar. Bernamê Tablo hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Serbora dan emrekê di jiyanê de. Bernamê Gencîne Hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Belê bînerên hêja xweştivî vegerane ve stûdyoyê bo yekê peywendiyên hewe werbigrîn sebaret babetê evroke ku ew jî aborî kirin di avê de. Hêviya me ew e her peywendiyê hebîtin em behsê babetî bikeyn û herî kişme ji babetî dernekevît bo yekê pitirîn xizmeta heweyên hêja û xweştivî bête kirin. Rondik Xan êvar baş. Alo. Êvar baş Rondik Xan. Dem baş çawanî başî? Ser serê min zor spas. Destxweşî bernamê te dike. Zor zor spas bo te Rondik Xan. Belê. Belê. Min pirsiyarek hebû. Belê fermo. Erê taşê kekê bilbil heke av hebit yan nebit min yanî ma bo çi ye nê ava me hemî pîs e heywanet me şêt vexwe vêca. Belê. Yanî ma zêde bit ne zêde bit mirov çi lê kir çi lê nekir yanî her feyde nake temam bila her zêde biçî. Belê. Pîs e av. Rastî yanî hewşa heywanet me şêt vexwe vêca çawa mirov dişêt vexwe avê. Belê. Ev e ava kîrê ew e sawa pîs rondik xan. Komalgeha Birîşka, gundê Birîşka. Belê, enî em bêjîn vê gavê li cihê tu lê ava pîs e. Baş e, ji bilî em bêjîn vê ava pîs hewe carekê seredana layenekê kiriye ku çareseriyekê bo hewe bînin. Serek gelek layanekirî, belê pa kes pêgîrî pê nakir, kes guhê xwe nadide, kes çavdiriya vî gundî nake. Belê. Îcar sivîdar dengim gihete cihê peywendîdar harîkariya me bikit û bo vê avê rastî geleka nexweş e, mirov neçit vexwit. Bel, Rondik xan ji bilî vê çendê erê tu dibînî em bêjîn wek ku em em hawlatî em cihê dî ji bilî devera te ma xwe tu her li wêrê bi tenê nebûyî. Tu dibînî ku xelkek bi diristayî aboriyê di avê de diketin em bêjîn bi dir naberde te ser şarê hema biçît naberde te hemî cihekî ku hema bê ser û ber biçîtin û çav lê kirin nebîtin. Berola avê gelek zêde zêde berdin rastî ema bê hemd dixwe ema avê gel misa pê nebit ger kar pê nebit hema ava xwe berdine ser şarê yanî nabêjin guneh e hema di avê girin belkî xwe maleka dû çin maleka dî pêrvî bi ew jî pêgirî pê nakin avê jî berdin zeî dike Belê rastî tiştekî ne ciwan e guneh e jî û kirêt e jî rastî Belê tu belkî cîranê wî mifayê pê heye xwe eydî pê diyê pê heye wela bo cîranê xwe berdin ma dest ji avê xilas bû min e. Belê tu dibînî ev ez çi ye yanî ne parastin di avê de ev ez çi ye herê hêşta em negehiştine wê çendê ku bizanîn ka mifayê avê çi ye layenên peywendîdar wisa bo xelkekê diyar nekiriye ku bizan xelk bi tê bigehît ka av çi ye yan em bijîn me bi xwe hewil neda çend bo me hatiye gotin me jî hewil neda. Berê wela gelek hewla de yanî gelek alim gazinda muxtarê me gazinda ji hewlatiya dikin bêjinê guneh e gelek avê serif nakin belê pa kes pêgirî pê nake kes guhê xwe nade tê xwe pa çê madê çi lê kin çi lê nakin hema ew jî her pêgirî bi avê nakin avê jî zêde berdin û serên dirajî av jî gelek hûtî sema rastî. Belê. Zor zor sipas bo te Rondik Xan. Zor sipas tu ji berîvka gel me bûyî. Kak Casim êvar baş. Êvara te baş çonî Ser serê min, ser çavê min kak Casim. Rastî tewerekî cihê xwe de tu dike berhev kirî. Zor sipas kak Casim. Fermo. Te çi bû çûneke ser aborîkirin di avê de. Em bêjîn av çawa tête şilayê xelkê me ve, çawa tête parêztin, çawa aborî tête kirin, çawa xelk zanîtin ku sibahî dê pêdivî bi vê avê hebît bila neyête berdan û bête girtin û herit em bêjîn di cihê xwe de bimînîtin. Belê rastî cane tiştekî kirête vê gavê geleka kêm e ji nav xelkê me de avê zêde îş berdin zêde ji qesta jî û tiştekî gelekî kirête di nav xelkê me de avê zêde diberdin çi gava şola de ji avê xwe va ava xwe bigire vê gavê hinekî tên dê ber dera dê malê şon kî tiştekî tê dê malê şon. Dane sondê dane êrê hêne berdayî hêne destê bi kê dadaş qasta ava belaş diçin. Tiştekî gund ne jî av her çi avê guna xwe ya heye. Belê. Erê kak Casim tu dibînî ev ava baran e em bêjîn ku hinde baran e tên layenên peywendîdar em bêjîn her layenek bîtin ku şiya mifaîlê werbigirîtin weko em bêjîn sikra çêketin cihê komkirina avê bo yekê em bêjîn tişt li ber bêne şînkirin erd li ber bêne avakirin û duristkirin. Belê mifaîlê tê çû ava baranê geleka mifa bo me. Erd pêşî me dibe tu xelekê mifayê dibên taybetî war avê de ew komargê war avê de. Belê. Li devera hewe Sêmêlê tu dibînî ku xelkekê bîr lêdayîne di erdî de. Belê. Li devera hewe em bêjîn tu yê li Sêmêlê. Di wextekê de em bêjîn li cihên bêjîn deştê. Bîr tatne lêdane li erdî bo wê yekê av tîna derê digotî ev ava vexwarinê ew ya paqijtir e. Vê gavê ev tişte çi lê hatiye yanî xelkek her ser wê çîtin bîr têne lêdan yan em bêjîn berev kêmatir ve çi? Xwedê ger kêmatî ve çûn pêş nehatine kulan kir. Belê. Hindek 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 deştê bîrê stênê li hebin li gunda. Belê belê. Zor supas bû te kak Casim. Zor zor supas gelek memnûn bû te. Diyar e em bijîn par heker ava pîs jî bît rondikê gotî ma bila bête berdan bo çi? Xoya pîs jî belko bo vexwarinê bikêr nehêt belê bo bo gelek tiştên dî bikêr têt. Belko bo avdanê bikêr bêtin, belko em bêjin bo şîştinê bikêr bêtin, belko bo gelek tiştên dî bikêr bêt heke xuh bo avdanê jî bikêr nehêt. Her çi nebît bo şîştina torombêlê pê têt. Her çi nebît bo şîştina em bêjîn şeqan pê têt. Her çi nebît bo em bêjîn çêkirina avahiyekê çimku pêdivî av jî em bêjîn avahî jî pêdivî bi avê ye bo tiştê wesa tide çêkirin. Lê her çende mixabinî jî ve ku heta vê gavê wekî Rondikxanê gotî madem mirov hene ku ava pîs vedixwin û layenê peywendîdar agehdarî ser nebît û sererayê wê çendê çend cara dîvçûn jî bo hat bîte kirin heta vê gavê hîç çareseriyek bo nehat bîte dîtin mixabinî ve lê çi bikeyn ev e halê gelek birader e. Em dê vê gavê mamosta Remezanî wergirîn çimku me got bo hewe ew bi rêka peywendiyê mêvanê me ye bo wê yekê çend pisyarek li mamostayê bêne kirin. Mamosta demê te baş. Baştir Seyda Selam. Zor spas lêborînê ji te dixwazîn ez bawer im tu gelekî bi şûl jî bûyî me peywendî bi te kirî. Ne muşkîlê ye ser selam ser Herê sax bî zor spas. Mamosta me viya em weku zanist em bêjîn hindek têroşka tu me bide ser çawaniya parastina avê xelkê me dê çawa şêtin dê çawa zanîtin dê çawa têgihît ku avê parêzît aviş sermayet herê di giring e di jiyana mirovî de. Belê. Belê. Pêşekî av avahî ye. Belê. Belê. Eger av nebît jiyan nîne. Belê. We însan pêtivî ye xemeka xemiş avê bixwit. Belê. Li Kurdistanê me çendîn cihê derên avê heye, bes cihê daxî ye heta nûke. Mifayekî wisa yê baş jî nehatiye wergirtin. Taybet çêkirina sedên mezin. Belê, belê. Ev çend e vêga bi du projeyên stratejî yê te hikûmeta herêmê yê teyne yekî li ser Xabîrê û yê dî jî li ser Zêya Mezin li Geliyê Reşava. Lê pêtivî ye ev proje bi zîtirîn wext bêne dirustkirin û îhalekirin çunke em berê bi salên hişk ve diçîn. Nûke li 2014 çerxê cemedê dest pê kir yan esrê celîdî. Û li vê dirkê îşkalek me hey menaxê me û seqayî de. Yanî eke em sehkênê me jî jî îşare berî çend sal e teqrîben bêje berî neh deh 15 saleke me gotibû dê menaxekî şaz bû me peyda bîtin li piştî salê 2000 û fi'len vê gavê eke bîra te bê berî çend roja gijokek barî li havînê îhtîmal e careka dî taviyê baranê bên û gijlok barî mana wê em benê Seqayekê muteterrif yê mufaci we yê zîzî xwe diguhorît we dê berê bi germatiyê ve çîn. Her çend hende salên barîn befir me hebît, baran me hebît, bes bi şiklekê em heta sala 2050 em dê tûşî salên hişk bîn û kêmatiya baranê û befirbarînê. Belê. Mamosta. Bo vê çendê ew ava ji Tirkiyê tê. Tirkiyê çendîn projeyên stratejiyê tey. Ev roke me behsî mewzueyê zêd kir ku zê heta nûke kes nizanî çi lê tête kirin bes em wek mirovên şareza me dîrasatê li ser heyn vê gavê şeş sedên. Zor mezin Tirkî yê li ser zê çêdiketin devera Hekarî û li Wanê. Mena wê bo salên 2020 û 2025 em dê tûşî qeyraneke mezin bîn çi li Dîcle û çi li Zêya Mezin û çi li Xabîrî çunke li ser Xabîrî jî û Hîzîlî jî çend sedê biçikê danayîn Tirka ew wî. Vêcar bo wê çendê divêt em bîreka stratejî û planekê dirêjxayên em danîn her wekû Tirk hizirê lê diket em eynî meselê danîn. Zêdebarî vê me li ser xêrê ya destavêtiye projeyên derînana naftê û gazê. Ev proje stratejî ne bo Herêma Kurdistanê, bo bocê Kurdistanê, bo miletê Kurdistanê û heqekê me yê tebiî ye. Em ev rike nafta xwe û gaza xwe bînne derê û firoşîn û parê wê bêne miletê xwe. Lê li vê dilkê cihê daxê ye îhtîmala me gelekî pîrî bîr li hindê nekiriye. Lazim e va meşarê engazê em avê bo peyda bikeyn. Çunku av êkiş tiştên serekî ye bo îdama pîşesazî ya naftê. Projeyên naftê wextê berfireh dibin û wextê mezin dibin û wextê tu çend ne bîrekê duwa dikolî wextê tu her heqlekê an her kêlgehekê tu nehdeh bîra lê dikolî dê çi dê dê tu me av divêt çi avê tu zexkeyî bo bin erdî da tewazina erdî ragirî çi tu bo îstîxdamatê rojane û şûlê şerîkê û îdame. Vêca ev jî êkiş tiştên diyên serekî ye îzafe bû bo îstîxdam û karînana avê ji bilî ku bo zîraetê ji bilî ku bo îstîxdama rojane bo xwevexwarinê û bo şîştinê û ji bilî bo ku kargeha û pêvdeya şûlî dê pîşesaziya naftê jî dê muhtacî aveka zor zor kemiyeka zor zor ya avê ya mezin bîtin. Belê. Mamosta. Bo vê çendê divêt em telîmata danîn hikûmeta herêmê telîmata derbêxîn ku aboriyê di avê de bête kirin û ev projeyên stratejî bêne dan û bi sedê bêxine jî lez lê bête kirin, bête çêkirin. Da me xetekê stratejî hebîtin li gel Iraqê jî. Em berev dewletbûnî ve çîn înşallah wextê Herêma Kurdistanê zerfekê siyasî hate pêş û me îlana dewleta xwe kir dê av mezintirîn û muhîmtirîn û girîngtirîn wereqe destê me de bitin li gel hikûmeta Iraqê ya wî wextî. Dica em li Kurdistanê ji bilî ku me nafta hey ez dayê me ehmiyetê dema avê av naftê jî tînît û av naftê pêş têxît û jiyanê pêş têxît û dewleta pêş têxît. Dica ez bînim ehmiyeta avê lazim e ji layê mirovî dest pê biketin li malê li dev biçîkî li dev jinkê li dev zelamî li gerekê li mehelê li mehelê li bajêrî li bajêrî li bajêrên dî yanî em lazim e evan edada dayne ser ava mal û av bête pêewîdîkirin yanî tesîrekirin û her wisa jî projeyên zîraî êdî mirov merkê nedite ser avê û berê avê bide tê rêka ewîdî. Ew rêka kevin ya zîraetî jî nemaye vê gavê çaê de bes li devmer Kurdistanê û Iraqê amay. Divêt em rey bi reş, rey bi tenqîd eva ku em reşaşêt avê bînîn û an çipkêt avê bînîn. Bo vê çendê eve zor zor ya muhîm e mirov bişêt karekê wisa biketin yanî siyasetekê bo darêjîtin û telîmata bo bînteqalê û perleman tesdîq ketin li ser vana da bibite qanûn û telîmat ser wan qanûna bêne derê û ciza ser hebît. Însan eke ciza nebî daymen tesewab û îqaba hey. Nisbetî avê eke muaf hebît dime kahreb jî hebît. Em çêj ava xwe kahrebê jî dirust keyn. Jîngeha xwe parêzîn. Ev toza bo me çêk bîtin. Eger me av hebîtin em dişên rêja tozê kêm keyn, em dê keskatiyê mişe keyn. Tu zanî şehnatê salib dê gele care dê çe dev dixtorekî dibêjte te tu çul te nîne dibêjî xwedê ez neyê murtahim an mal em ne murtahîn. Eger tu naforekê daniya mal an nêzîkî avê bîtin berê xwe bideyê çi ku şehnatê salibê di avê de heyn dê mirov şiûrê raheteka nefsî jî ket. Ji ber hindê wextê mirov çi te seyranekê bîj da biçine ciyekî av lê hey. Ne ji ber hînkakiyê bi tenê belko ji ber hindê jî tu şiûreka nefsî ya û şehnatê salib mirov vedgirît û tewazineka nefsî li dev mirovê çêbî. Dija eke em vê mesela malê an nafora biçîk em berfirekên ser skêlê bajêra û ser skêle dewletê em avê parêzîn û nafora çêkeyn û mecrayê rîbara bigorî mesela li xabîrê tê dît borî dît çîtin kete Dîcle eger em hizrê li hindekên careka dî em wextê em sedê çê dikenin sedê pasê em muhaweleyekên cuzekî ji wê avê jî tunelekê bo çêkeyn bête devera Doskiya wêrî jî bête ser sedê Dihokê û sedê Dihokê careka dî bête în'aşkirin baştir e ji wê ez boriya boş. Beheyra Sedê Mîsil bînim. Belê, mamosta Remezan. Av ya zirûrî ye, divêt em parêzîn, divêt li her reya min li zanistekan eger min heqekî biçîk pê ve bikem, dê çawa avê parêzî, dê çawa serederiyê li gel avê key, biçîk her li hezanê, rewzê û li îbtîdayiyê û li medresê dî dê şiyet şûnên baş. Yanî çî mirovî xwe mirovekî dirist yê çêket yê xudan we'î û hişyar û ehmiyeta avê bizanît bawer ke dê jiyaneka sexlem bete serî Mamosta. We dê şên miletekî ava keyn tiştê dîp saneyî ne çêbidin. Belê mamosta Remezan bes pisyarekî mamosta heke Em ehmiyetê deynê û avê jî gelek ciwanê bêt xwe yê heyî wek me got canibê îqtîsadî yê siyasî yê îctîmaî yê zîraî yê yê Belê. Mamosta Remezan. Mamosta Remezan. Ewamila xwe ve digirîtin û av jî boya mirovî kom ker têk ve. Yanî av bite eger bo hindê mirov axina mirovî bite ê ku harîkarî hebî çi navbeyna du eşîreta gundiya çi navbeyna miletî xwe xwe av veya min Qurana pîroz jî îşareta pê day ku hemî tiştê sax û zîndî bi avê hatiye çêkirin. Eşê Xwedê ye ser avê mirov wextê dibîtin serî wî diçûn bi avê wextê dimirîtin diçûn. Yanî av hinda muqedes e divêt em ehmiyeteka mezin deynê û em canibê îqtîsadî bi şirove bikeyn cuda û canibê siyasî û canibê komelayetî û canibê zîraî û canibê Mamosta Remezan heger em pisyarê ji cenabê te bikin. Û daîmen av sinûrê dewleta dane ciya avê sinûrê wê dane. Li gavê muşkîla Misirê û Esiyûbiya li ser danan sedin nehze ye. Heke muşkîla Ayşe çêbin dê ser avê çêbin heke pêk jî bin dê ser avê pêk ên. Belê mamosta Remezan. Teqrîben kurtî ehmiyeta avê bo jiyane û Bo Kurdistanê, bo paşeroja Kurdistanê û diristbîna dewleta Kurdistanê jî her vê avê bî. Belê mamosta Remezan em pisyarê ji cenabê te bikeyn. Te amaje pê kir te gotî heta vê gavê Herêma Kurdistanê mifa ji wan jê derên avê wernegirtiye. Eger çi ne ku heta vê gavê me mifa jê wernegirtiye. Çinku em bêjîn jiyan ya bi lezê tête borîn û ev rûke xelkeke bi lez em bêjîn gel jiyanê çîtin. Boçî heta vê gavê em li Kurdistanê û vê pêşkeftinê jî Boçî me mifa jê wernegirtiye? Erê me kesên şareza nebûyne ku bo me em bijîn nexşe û plana danin bo vê çendê yan me bi xwe wekû aboriyek neda avê ku em bijîn tiştekî bo parastina avê bikeyn? Wila qurban nizbetî şehrezayê teyîn bes manê lezme tu wî şehrezayê danê cihê şehreza yanî eşşexs elmunasib fîl mekan elmunasib yanî wextê em çîne mutemerekî ji derve em ji wî mutemerî Dê tiştê ciwan teqdîm kein em yanî li wara yanî em tiştê wisa xelk hizra ji me dikin. Em çîne Urdin, çîne Beyrût, çîne Tûnis, çîne Erde xelk hizrê me werdigirin. Em van hizrê xwe nivêstînin, keyne meqale û liqayeke wisa yê televîzyonê an radyoyê em dibêjîn. Bes mefrûz e hikûmet bêt rînte xalê ser van mewzûa bi cidî. Yanî mesele diga vê Tirkiye ya bo emrulwaqe mecmûe gav temam kir. Sûriya êkî muşkîla Sûrî ji bînî muşkîla siyasî filan muşkîla avê bû. Muşkîla PKK'ê li gel Sûriyê muşkîla avê bû. Wextê Abdullah Ocalan girtîn sera hindê bû. Gotî em dê 500 metrê avê berdeyîn Firatê. Yanî meseleka siyasî ye vê gavê av ya bûye siyaset ya bûye hydropolîtîk heke em teamulek li gel milefê avê neke aqlane û em xezînekê avê bi xwe nedanîn. Em dê tûşî muşkîla nuqta zafê bin gel hikûmeta Iraqê. Çi em wek federalî li gel an konfederalî an sibahî me serbixweya xwe wergirt. Mamosta me. Pêdivî ye meclisê lê emar li wextê xwe da salê pênciya sê rib'ê mîzaniya xwe bo projeya avê danan. Û ew ê sedê Duxan û sedê Derbendîxan û mecmueka Sidûda hate çêkirin û Sîdada ev ê sedê Zilhindî ye û mecmua yanî hate çêkirin. Iraq sîstemekê înfrastruktur an bûna tehtiya bi quweta hebû bes ev herbê dest pê kirin rejîmên berê li sala 80 û heta nûke jî ev herbe ev canibe îhmal kir. Tirk mustemir bû bilekîs Tirkî li salê 60 wextê sedê kîpan çêkirî hind keyfa wan hatibû û hind wez'ê wan ew bûbû ku me sedek çêkir bes piştî hingî berê xwe daye ehmiyeta avê û stratejîya avê geleka muhîm e rabû bi rojê gab berfireh kir. We vê gavê sedê Îlîsû heke bête çêkirin û sedê Cezîre ew jî 40 kîlometre sinorî dîr e dê Dîcle xiseret bîtin 78 75 heta 80 sedê ava vê gavê tête Dîcle. Eva zê. Ev rike ez li gel tîmê Cezîre derketîm her ser mewzûê zê. Mewzûê zê şeş birojên here mezin vê gavê yê Tirkiyeyê li ser mintiqa Hekarî çêkir kes pê nehesiye tu kes behs nekiriye ne di edebiyata de ne di televîzyona ne li dua ser hatîne kirin. Zê jî xîlalê 19 salê dibêt dê welê yê ava zê dê kêm bîtin îhtîmala wextê tu şêla dizê borî çiye devera bazar îhtîmala hema wisa tu ser rîbarî re biçî. Cihê daxê ye Me bi cidî ev milete newergirtiye. Em ser şûr dikeyn. Bes zemen yê muhîm e, wext yê muhîm e. Divê tu pîrozane karekî pîroz bo avê bikey û we wekû Tirkiya çav li Tirkî bikey bo vê şûra baş bi wereqa zixteka bi quwet destê te de hebît. Bawer ke meselê dukan û derbendîxan hebûn hikûmeta Iraqê gelek tenazur dikirin bo hikûmeta Kurdî fî sebîlî bes çek avê bo ber de çi ji bi tewlîda ku erebê çi ji ber Ew mezree û ew bîstanê li şîv çêkirî. Belê. Mamosta Ramazan. Hûn divê em cidî. Mamosta Ramazan. Zîtirîn wext yanî ecelê lê çêkirina sedê Geliyê Reşava û zîtirîn wext ev sedê li ser Xabîrê tê çêkirin û çendîn sedê dî bîne çêkirin û ev hezaraha jî sedê dibî çêkir ser nihala em çêkein da axa me wextê baran têt ewê axê neşût û nebetin belku ew sedê dibî çêk wê axê parêzin û bibine sebeb û eger da texziya ava bin erd û jêr zêde bikin. Ta bîrê me ev ava kêm ava tê din çika ev barana ev sala hat par jî hatî ne barana hindê ye texziya miya cofî ye û ava jêr zemîn ket ber ku bes hindê bû bi zîraetî bû hişk nebîtin û genim pê çî bîtin bes me divê me av hebîtin me xezînek hebîtin em ku avê bigirîn da ava me bişte bin erd da texziya bin erd bête kirin da me xezînekî stratejî hebîtin bû cîlê Dîmayek pisyarê ji cenabê te bikem mamosta Ramazan. Em bişîn ji nehiya siyasî jî mewqifek bi quwetê me hebîn nexwe tenê Ne harîkar e. Sibayî bazarê OPEC şikest, bermîla naftê zivrî 60 dolar e, 50 dolar e. Dê bi zehmet bîn. Bes av daîmen qedir dikevît, ava giran bît. Gelek caran digotî bermîleka avê û bermîleka naftê. Vê gavê pitir ji bermîleka naftê em deyne Tirkî, heta bermîleka avê bû me Rêka Dîcle an Firat berder. Belê mamosta Remezan ez dîmayê pisyar ji cenabê te bikem. Xem jî bête xwarin we cidî em ser biçîn we û careka dî jî ez kabîna heşt ez hez kem wîzareteka xas bo jê derên avê hebîtin we avê bi xwe ve bigirîtin ji van dawayê dî wer bigirît eva li gel zîraeyê heye û li gel belediyata heye û Daîreka taybet bî dibijê derê avê û dîrasekê diket û her rîbarekî jî daîre bû çêkir. Yanî nebî daîre rêya li Duhokê daîre rêya li Hevlêrê an ya li Zaxo. Xabîrî bikete daîre, zê bikete daîre, Xazirî bikete daîre her rîbarekî daîreka bû bidanîtin û dîrasetê stratejî û dîrasatê menaxê wî qiyasatê avê û û dîrasatê ciyayê sê û satelaytê bû dirust ketin. Mamosta Remezan. Kontrolê û seyterê li ser jê derê xwe ke û paşerojê çi kar jê derê kêm bin û Tirkiye destê xwe yê dane ser muhkem destê xwe yê dane ser û mecbûrîn dumayê em naftê bideynî çi em bî çi hikûmeta Iraqê bî heta hindek avê bû me bes. Belê mamosta Remezan em bêjîn di nava yasayên nîvdewletî de belku hebîtin her welatekê hawlatiyekê wan mif em bêjîn heqê hey ku rojane em bêjîn çend litrekên avê Serf biketin. Erê li Kurdistanê tiştekê wisa heye, gotiye xelkekê, layenên peywendîdar gotiye xelkekê ku her hawlatiyekê te mafê hey rojê meselen em bêjîn 50 litrên avê serf key. Tiştekê wisa heye li welatên dî û li welatê me heta vê gavê tiştekê wisa nebî? Belê, ev xuya hey standerê Belê. Belê. Standerê alemî vê gavê li ser Iraqê teman 2000 herekî her meferekî 2700 metrê mukab ser ketin. Belê. Heke em bên sehkeynê meselen li qiyasatê UNICEF û Munezama Siha Alemî. Belê. Siha Alemî meselen bêjtin 350 litrêt avê bo her mirovekî dê jiyaneke xweş û sexlem bide serî. Belê. UNICEF gotî heta 250 ya jî Belê. dê şiyê mirov bo şîştinê û bi verêjê û xwarinê û vexwarinê ew ket. Belê. Lê her çend e wextê mirov Gelek berteng bîtin. Belê. Ya gotî heta 50 lîtra jî û teban ya zivrîn heta 12 lîtra jî bo her mirovekî. Belê heke berteng bî. Standard nînin ku dê çend çiku beyana ev vekiriye. Belê. Madem ya bê pare ya bê hisêb e. Belê. Bo vê çendê be standardê alemî dibêjin te 350 lîtrê avê rojane tu îstîxdam key ya di zimnê ewî de. Bes vê gavê eger çiye Ewropa wextem çîne Ewropa çîne mutemelata. Belê. Sehkeyê merafeqê wan yên sihî ew nemaye tê de ew sîfon. Ew sîfon pênc litrêt avê ew qebîl nake bo neqlekî her mirovek çitin û pênc litre ber detin. Ewan sistemê diguhardîn yanî yê aboriyê di avê de dikin. Vê gavê nisbetî van dewletê pêşkeftî her yekî 200 litrêt avê didenê têra wan heye bo jiyana wan jiyaneka saxlem bene serî. Ji ber vê çendê. Ema ya me tehdîda wê de zindî bît em edada dayne ser henefiya malê û em ştîka erebê tesaudiyê bêxîne ser û li ser ewê esasî jî em jêderên avê welê bikeyn dest xelkî ehemiyetek hebî dizanin av ştî îmanê ye. Yanî çawa çiniyekê nanî wextê dikeve erdî tu bêje ve îman e. Min ew nan bi avê çêbî. Bes dolkê avê ez difrijim bê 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 ehemiyet. Aborî kirin di avê de îman e. Aborî kirin di avê de cüzeke wacibekî dînî û yê exlaqî û yê wetenî. Ja divêt ev wa'yel dest mirovî peyda bît. Xelkek dizanî û meselen nehêlin kes xanî li ber dergehî bişûr belku beledî vî canîbî xwe ra bigrîtin bêjtin ez dê her qataekî meselen çar tankerêt avê dihêt bila bêt wî cadê paqij ke bişû çiku serek bêjî wextê têt cadê pîs ke dibîje jinkekê tu bûçî bê ev jinka heq e dibîje dawo xaleto vê gavê sera girê şî hatî ev vêrê hemiya pîs kir ev cadê pîs kirîn dija me sîstemekê vê bête dan bêne dewayêrêt menî û xitek bête dan tekamulî dibêjin yani integration. Belê mamosta Remezan. Navbeyna dewayêrêt menî dewayêrêt zîraî dewayêrêt xedemî yêt yêt ew ê dewayêra sihê em bişîn û standardên alemî tên vê gavê Urdun êk ji wan dewletên here serkeftiye çiku nizbetê ya li bin xetil fiqr el maî here pêşkeftiye bo aborîkirin avê de. Urduna bi rexme be em şîn de xebîrê tu wa bînîn em şîn xelkê xwe binîn newêrê dewra bibînin ku dê çawa aborî di avê de ke vê gavê min muşareke hey ew ka ser înternetê ser evê tehekum di avê de yanî governance of water Tiştekî zor ji wan e. Teman alemê hemî xebîrê tê de şûz kirine efkara danin. Ev efkara eke em bînîn van efkara bînîn û û bikêne telîmat û xelkê me hêdî hêdî dest pê biket ez bêjim em dê pê serferaz bîn. Eger çend texîr bîn em dê pêşeman bîn. Ew roja ji me çît çunke Tirkî û li gel texîratê seqa texîrat el menax yê sebebekî reîsî ne bo kêmkirina rêja avê û baranê û ewîdiyê û encam da em dê xisare bîn paşî fayde naket em bêjine Tirkiya Tirkiya meşruê xwe sîstemê xwe yê danay û em piştî gelezna em para deyînê heta Mamosta Remezan Hemze zor zor spas bû te ku te peywendî gel me kirî em memnûnê te ne te em mezin kirî. Belê bînerên hêja ev e mamosta Remezan bû ku peywendî me gel kirî bû wê yekê ew jî wekû mêvanekê bîtin li def me bû me çend ronkirinek av date ser parastina avê. Em dê paşî sehbetê li ser wî jî keyin lê birader gelek ser hêlê bûn lê borînê şeva em ya dixwazim. Kak Hişyar êvar baş. Memnûn spas başî. Ser çavêd min zor spas fermo. Belê siyara te gelek pêwîstî ye. Belê. Xoşhal în gul bernamê te. Zor zor spas. Ew pisyare gelek cihê xwe da. Çunkî deverê me ez wekî nehye xebat. Belê. Deverê me gelek awa kêm bû. Belê. Rojane me sihetek awa hey. Belê. Çunkî av geleka kêm bû. Eger aw nebît jiyan jî bi rêye naçît. Belê. Îca pêwîst e her kesek layanê xwe avê parêzît. Nek hema Her avê berde te rastî bêjî li mana ava zê ye. Ava kim e. Eger av nebît mirov jî najît. Belê. Kak Hişyar. Pêwîst belê. Belê. Gelek xelk dê bêjin kesî negotiye min avê parêze yan ma çi av e, av e. Yanî ev e axiftineke mala te av e bila biçît. Erê heta kengî dê xelk em bijîn hosa tê gehît ku bizanît ava giring e. Kengî em dê zanîn bo em nizanîn. Îlla vêt êk bêjî te min ava giring e yan vêt ez bi xwe hizir bikem ku ava giring e? Belê. Nûke devera me ez gelek xelkî dibînim ema dê seyare şût dê serê avê dan te cûykê de dê hema lê gerê dê çite jor de dê îstirhetekê vergirî dê çayekê vexwit min xwe ne av hinda zor bîtin tu hosa lê bikey. Yanî gelek cara xelk dê bêjîtin Xudanê di bîra avê nadene me. Xelk eger wisa avê berelay cada biket û seyara pê bişot, jiyana xelkî dê kêm bît. Çikî av ne hind giringiyê bi avê diden xelk, avê pêlît, ema careka dî xelk dê pêwîstî bi avê hebît, eger aw nebît jiyana kesê xweş nabît. Zor zor spas bo te kak Hişyar, te peywendî digel me kirî ji nahiya Xebat. Zor spas bo peywendiya te kak Rizgar êvar baş. Kak Rizgar êvar baş. Êvarî baş kekê bilbil tu Ser çavên min zor supas. Dest xweşiyê bernameyê te dikim. Zor zor supas. Fermo kak Rizgar. Babeteke giring e. Belê zor supas. Lê mixabin kekê bilbil ege ey lê mixabin kekê bilbil. Ev rûkele dêra wî çendî. Rûbarê tê de hey. Lê mixabin heta nû wek pêwîst mifa ji vê avê nehatiye wergirtin. Ne bo çandinê, ne bo sertê, ne bo ne bo wisa gore bê. Belê. Ev ji kê ye? Ji kê ye mixabin yanî? Ev mixabine ji kê ye? Kurdistanê yani pêdivî bi rastî gelê reş û reken bêjî. Yani ava ku zor û zor ya mezin yani balaş o çîte. Ay bû çav û vedû balaş çît. Şîna ev ava wisa balaş biçît li sedekê ava sedekê tiştekê wisa yani çêdiken bi xetrê jî min fajî Bel. Bu wisa gore bê bu gelek tişt. Lê mixabin heta nika ev tişte nîne. Yani xemsoriya me şin bêjin bes ya xelkî ye. Xemsorî piçek o ya em şin bêjin layên layên hikûmetê ve jî kekê bilin. Belê rast e. Zor zor spas bo te kak Rizgar te peywendî digel me kirî. Fiilen em bêjîn Dêrelûkê ciheke gelek av ava û bawerê me zorbeya xelkî jî qesta wêrê kiriye çi bo seyrana bîhten yan jî em bêjîn bo seredanekê û her rêka wê tu wêrê kev bîten cihekê gelekê bi ava lê mixabin ku kak Rizgar bêjtin heta vê gavê layenê peywendîdar neçûye bo wê yekê ku ev cihe bête bikarînan bo wê yekê mifa jê bête wergirtin heger her rojeka ber tengî lê çêbû yan jî her xwe vê gavê em bêjîn çi çandinek ber bête çêkirin yan jî em bêjîn kargeh li ber bêne çêkirin û karên wisa yên mezin pê bêne çêkirin. Zor spas bo te kak Rizgar, kak Casim êvar baş. Êvar baş çawan bira başî. Ser çavên min zor spas. بە نسبەت ئاو بەڕێز کاکە. بەڵێ. خودای گەورە لە قورئان دەفەرمێت وجعلنا من الماء كل شيء حي. هەروەها پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم زۆر ئاماژە بەیە دەکات کە هەر کەسێک ئیسرافی لە ئاو بکاتەوە گوناحی دەگەتێ. دەگێرمەوە دێژم جاری حتا پرسیارێن کرد بۆ دەستنوێژ بۆ دەستنوێژگرتن ئەگەر ئاو سەرف کەی ئەوە بە ئیسراف حەسێب دەکرێت. دەین حتا لە ناو دەریا و لە ناو بەحریش بیت هەر بە ئیسراف حەسێب دەکرێت. یعنی ئاو ئیمڕۆکە زۆر زۆر گرنگە ئاو سەرچاوەی ژیانە. ئاو ئاوە لە ئاوەدانی و هاتیە ئاو هەبیت هەر ناوچەیەک بیت ئەو ناوچەیە ئاوەدان دەبتەوە بەڕاستی ئەگەر تۆ بەسەر لە برادەری کرد خەرک سێمیل بی هەر بەناو جاسم گوت بۆچ هەتا ئیستا سەد نهاتگە دروست کردن یانیش بەنداوێک یان تشتیک ئەمن دێژم هەتا ئیستا بۆچ حکومەت پارەی خەرج نەکردێ بۆ فەرمانبەران یعنی لەوە گرنگتر خەرجی نەکردێ هەرچەندە ئاو لە پارە و لە هەموو شتی گرنگترە بەڵام ئیمڕۆ کە شتی گندە گەورە خەرج ناکرێت هەر گوێ ناتە هیچ شتانەیە. بەلێ کاک جاسم ئەلو کاک جاسم تو دگەل مەی؟ کاک جاسم بەلێ بەلێ فەرموو. بەلێ کاک جاسم تو دبینی مامۆستایەت ئاینی مامۆستایەت ئاینی کو ئەم بێژنێ مەڵا ڕۆلێ خو دیتیە بۆ وێ یەکێ ئەل ئەم بێژین سەر مینبەرا ئەل ڕۆژێت ئەینی هشیاریێ بدەنە خەلکی بۆ وێ یەکێ خەلک ئاڤێ پارێزیت تایبەتت ڤی وەرزی دا تە دیتیە تشتێکی وسا چێبووی ڕۆلێ مامۆستای ئاینی ئت هشیارکردنا جڤاکی هشیارکردنا خەلکی بۆ یەکی ئاڤ بێتە پاراستن؟ بەلێ بەڕای من تا ڕادەیەک ڕۆلی خۆیان بینیوە تا ڕادەیەک یعنی باش من بخۆم لە مزگەوتەکان دیتگم شتی وام بیستووە بەس نە بەو ڕێژەی کە زۆر یعنی کاریگەر بیت بەس بەڕای من دەبێت ئەوە لە مەدرەسە و مامۆستای مەدرەسە و مامۆستای قوتابخانەکان شتێ بێژن زۆر باشترە. بەلێ زۆر زۆر سوپاس بو تە کاک جاسم تو گەلەک چیت گەل مە بووی. بەلێ بینەران یا فەرە ئەم وێژیش بیر نەکەین کو هەمی نەل سەر ئەم بژین ملێ حکومەتێ سەر ملێن حکومەتێ ژی ڕاستە سەر ملێن حکومەتێ جهەتێت ئەم بژین پەیوەندیدار نمونە ئەم بژین قۆتابخانەنە کەرتێ پەروەردەی بگشتی بوویەکێ بۆ هەمی خوێندکارا بێتە دیارکردن کا چاوە ئاڤ بێتە پاراستن سەر مینبەرا مامۆستایên ئاینی بێژن هەروەسا ڕێڤەبەریێن ئەم بێژین گرێدایی ئاڤێ ڤە ئەو بۆ خەلکەکێ چ دەرێخستنانا میلکا بیتن یان ژی ئینانا هندێک وێنا بیتنت شاشێن ڕاگەهاندنێ دا یان ژی ئەم بێژین ئاخفتن و ڕۆژنامە و گۆڤارە دا لێ هەمان دەم دا ژی ڤێتن خەلکەک ژی هاری کار بیت چونکو ئەم بێژین دەستەکێ بتنێ دەنگ ژێ ناهێتن ڤیا بیتن ئەم ژی ات هەمان دەم دا هاری کار بین بوێیەکێ پاراستن لسەر ڤی سامانێ سروشتیێ هوسایێ مەزن بێتە کرن. کاک دلخواز. دەمێ تە باش. سەر سەرێ من باشتر. Dest xweş bo vî tewerê bi rastî ev tewere şemî gelekî giring e bi taybetî wekî dibêjin gel guncadina gel werza da dîtina min yanî ev rêket nava civakê me de em hemî gileyê gelek cara dê li kesekî ken dê bînî dê gileyê li fermanberekî ken karê xwe nake dê bînî gileyê li her cihekî ken ku wekû dibêjin wekû pêdivî karê xwe nedike lê nava civakê me de ev mesûxiyet nav me hemiye de em gileyê li xwe nakin yanî em gileyê li xwe nekin ev rêke Ew babetê evrîket te her bijartî tewerê wekî bêjin aborîkirin avê da. Rastî em ê bîn evrîket zorbehera welatê cîhanê û gelek wekî bên kesane zana bispor jî dibêjin ku şerê dahatê dê şerê avê bîtin yanî ava paqij. Evrîket spas bo Xwedê yanî Xwedê nîmeteka da me wekû miletê Kurd ku aveka saxlem aveka paqij gelek proje gelek tiştê hatine kirin. Rast e jî. Gelek cihê yê heyn ku wekî bêjin ev konserê berîn ke biraderekî behs lê kirî bo nimûne menteqa me ya Amêdiyê Dêrelûkê aveka geleka mezin û paqij îstîfade lê bête kirin lê ev e weko proje lê ew e ew min lê dibêjim ev rike spas bi Xwedê ev salayekî dibêjin baraneka baş hat seda duhikê tijî bî lê dê bînî hemû her kesekê ji meş layê xwe be dema negehîtin bişêtin biçîtin 5000 e dada torandêla xwe wekî dibêjin nepêkên bî ne zêde bîtin biçîtin seyra xwe bişit dê bînî bedergexanî pênc şeş saeta av berdo ku Bê ku kes biçe demê sibayê heqê avê jî bi îhtîmala heke pare piçek dibêjin ma ev e kengî ahê ende pare ji hatin. Lewma aborîkirin avê de erkê ser milê me hemiyan e divêt em hemî hest bi berpirsiyartiyê bikin çunke bi rastî bi rastî bi weve werzê havînê em hemî pê tivîne. Yanî heta ji bilî avê jî yanî eger qenaeta min xeletiyê ku dabeşkirina avê jî de heye eger tu mutabiê bikey kak Bilbil tu mutabiê bikey yanî ev ke bo nimûne li ber rojkê yan eve taxê me ez vê gavê taxê reza eger berden Du rojan agirin. Eger neberdin, sê rojan naberdin. Yanî bi rastî re jî xeletêka divêtin divî mekanîzmeka can bête berdan ava me. Rojê bila du saet bît, her rojekê me êkê bila berden û çavdêriyeka temam jî hebît ku hemî hemî çavdêr bîn, em hemî berpirsyar bîn. Ya êka dijî ez barim tu behs bike yanî heta ve me arîşa kare bê ve du sê roja peyda bûyî. Kî berpirsyar e? Em bêjin hikûmet, hikûmetê kare bo te bikînî em xwe her berpirsyar în. Em ava yekê zaneke. Rojanî bila 50 gulopek helin. Yani ez hêvîdar im ku em hemî herin pêk ve hest bi berpirsiyartiyê dikin rewşenbîrî ku giştî ku ev senterê di rewşenbîrî mamostayê di ayînê û destxweşiyê li hev dikim ku ev tewere me her ziratî hêvîdarî ku peyama me gehişt bî em hemî pêk ve xwe bi xwe ve nivî miletê bi zanê aboriyê avê da û kane vê da û samanê nîştîmanê da bikin. Zor spas kak Dilxwaz. Rast e gelek afer e ku em hemî xwe xwedanên vî welatî bizanîn, em hemî xwe parêzerên vî welatî bizanîn. Çimku welatiyê me hemhiya ye. Lê kak Dilxwaz û biradera hemhiya tekezî li ser wê çendê kir viya bîtin em xwe di harîkar bîn. Me jî gotî destekê bi tinê deng jê nahêtin. Mamosta Remezanî jî gelek tekîd li ser wê kir û biradera hemhiya. Lê destpêkê ez bijim tinê negotine. Kiryar şert e. Viya bîtin wextê em ê dibêjîn, em ê pêjîn jî. Gotineka mezin a hê bêjî dibêje û pêje. Viya bîtin çend em bêjîn, em pêgîriyê jî pê bikeyn. Ne bi tinê min got û te got û yalla bi xêr hatî ser çava û bi xêr biçî. Viya min ew e ev xeleke bibîte hişyarkirinek bo xelkî. Bibîte heker çi nebîtin êk ji sedê xelk bête hişyarkirin bo wê yekê aborî di avê de bête kirin. Bawer bike çi tiştê mezin çênabîtin heker ez bînim henefiyeka vekiriye ez bigirim. Çiş min jî kêm nabîtin yanî gelek xelk belku hizir ket dê mala te çî Xwedê ez naçim bigirim. Bila ew bigirî. Bila ez bigirim. Bila tu bigirî. Bila yê dî bigirî. Bila ez bêjime. Yê dî bêjte min. Yê dî bêjte yê dî. Heta dîmayê bo wê yekê wextek nehêtin em şerî ser avê bikeyn. Em xwe em bêjîn bînne derê bi kesanêt em bêjîn neyêt yêt siruştî şerî gel welatekê bikeyn bo nehatine avê. Elhemdulillah vê gavê hey û ya têt. Wextê ew hizir dikin em bêjîn sikra û sedda û heta dîmayê çêkin. Bila me jî tiştekê wisa hebîtin. Bila me jî hindek tişt hebin sibayê heker hat û Xwedê nekir. Wek mamosta Remezanî gotî heker tu li Dêrelûkê ware derbas bibî bo deverên dî. Belku tu dê bînî çend salekên dî amaje pê kir belku ew ave nemînîtin û hema tu pêya derbas bî biçî. Boçî? Boçî em hizir nakeyn em tiştekê wesa bikeyn ku sibahî kes vê bi serê me neyînîtin. Çimku wext wekî şîriyê yê çît heke tu nebirî wî wextî wext dê te birît. Bînerên hêja hêviya min ew e xeleka evrûke piçek xizmeta hewayên hêja kirbîtin piçek em şiyabîn hindek zanîna û hindek boçûnên cuda cudayên xelkê me bigehînne ed guhên hewe de û ed malên hewe hemiya. Hêviya min ew e em şiyabîn xizmeta hewe bikeyn dubare. Heta em û hîn û xelekeka dî gehîn ev êk û du jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.